kayıt İşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Projeki heviye keçelokaku odiyahe. Keçeloka ro dertkete derva odgo deziharım derva zi tiştekiş xara bilme zi pır zengin bibim verim. Projeki dertkeve derva odiyavi perad didid ve aracmara tişta bıkırı keçelok diçe vam erkek dibe verin ve kere her tekmek itilet xî zêra kîdavêje her tekmek itilet xî zêra kîdavêje keçelok jî ji etrê dibe ola îbaşe her tekmek mevlexa zêra kîbavêje dibe kaç qaperê te hene dibe ola xwe perê me ê bê wa teva bide min ez ê vê kerê bidim te dibe tamam dibe kasa teşe denemek me zekî lê xim û zêra kîdavêje tekmek lê xew ker zêra kîdavêje dibe tamam diçe dibe malê wê kerê dibe diyayê dibe ev çi keçelok daniye dibe da ma te nizanî vê vêya gava meriv yekî lê dixew û zêra kîdavêje yekî lê dixew zêra kîdavêje dibe wa wisa ye dibe ewle wisa ye o tîne malê carekî lê dixew zêra kîdavêje cara duya lê dixew zêra kadin davêje o dimîne cara sê lê dixin o rêxê davêje o diya keçelok ratike dar û têrka lê ded vê kate gote ji me re vêya gêr davêje va rêxê davêje ja tu nebasî ja ew ê jî em ê li malê xwe dîkin û em ê xwarina ev bine ji xwe min ji bir çîna dimirin keçelok dibe kera mêrik deytîne ciyê wê sê roja kadinê diya tîsa pera didê dertê dibe diçe mêrikek wa li wê derê ye dibe ev çi ye dibe ola ev kundir e dibe ev kundir yani çi ye dibe ola ev kundir gavat jêra dibêjî kundir vur benî û radibe li merva dixe dibe wa wisa ye dibe em dibe kundir vur benî o kundir radibe lê dixe radike wî kundirî tîne malê dibe ev kundir pir baqile da dibe çawa baqile dibe kapse ez ê vê gaştara bêjim dibêje kundir vur onî o kundir têr kadê diya wî lê dixe dimîne rojekî tîsa diya keçelok ratike dar û dest serê têrka dî lê dixe rojekî dimîne tîsa pera dê çe ba mêrikekî dibe heya ola wisa hatiye serê min û diya misal me xistiye û dibe tamam dibe vê gazê tepsiyekî bidim te tê wê tepsiyê bivî malê her carê tu wê tepsiyê dênî ê tepsiya te tîje xwarin bibe dibe wa wisa ye dibe em deytîne tepsiyê li balê tepsî tîje xwarin dibe gava gaz tepsî tîje xwarin ve her teamî jê dixo dibe malê dibe da wala vam tiştek anî dîm hew birçî dimînin tepsiyê deytîne erdê gava jêra dibêjî tepsî tîje dibe her tişt diçe bixwazî diya wî deytînin erdê tepsî û gazî dikin û dibêje xwarinê û kîja xwarinê dixwazin tê be wa ya vê keçelok tu safî tê vê gavê tepsiyê bivî deran ew ê qal ji te bidize nebe deran dibe na ez ê tepsiya xwe bixwe re bigerînim ne min re be nabe o rojekî keçelok pîs dibe dibe ola zê harim hemamê dibe zê harim hemamê dibe tamam hara hemamê diçe hemamê ba hemamçî re dibêje tepsiyam dêne dereka özel dibe çima tepsiya te dêm dereka özel dibe tepsiyam özel e lomanê sad bêjim dibe çawa özel e dibe vê gazê tepsiyê dênim û gava ez bêjim çi xwarin were serê wê were serê tepsiyê deytîne gava dibêje çi xwarin were serê ji dil jî tê serê hemamçî fehm dike dibe tamam keçelok tu têkeve hemamê û ez ê tepsiya te dênim dereka özel û ji bûna kes nebîne dibe tamam keçelok çe dikeve hemamê û mêrik fehm kiriye diçe tepsiya wî radikê ji xwe re diveşêre û tepsiyeka eynî ji awî deytîne dewsa wê û keçelok jî di hemamê de keçelok ji hemamê dertê dibe ka tepsiyam kayê dibe va tepsiya te var dibe tepsiyam nû ku min digo ev e ne dibe ew e keçelok radike cêtirê ji dir tepsiya wî ew e radike tepsiya xwe tîne malê ew diya wî dibe ola
ام پر بچی بینه دکا کچلوک تپسیا مدینه و بیجه ام خوارنه بخون کچلوک دبیجه کیجا خوارنه سر به کیجا خوارنه سر دیا کچلوک راسکه دارو و تیر کاز دی کچلوک تساله تخو براد دجمال دی جار کانه جینه مالا و چیرو کامل ورقدیان